Selamu aleykum gelê hevalên hêja. Ji vî re dibêjin anakado. Avakado evet avokado. Hela bise eyran na. Selamu aleykum gelê hevalê hêja. Ji vî re dibêjin avokado. Belê tiştekî bi kundirê tirşê mîna yê lê belê tema wê nizanim çawa ye ez mêzekim tema wê tişkî çawa ye. Wele yê heta îro min jî nexwaribû. Ez ê îro avokado bixwim. Bi xêr û xweşî. Avokado. Erê eyn tama kem dirê tirşê jê tê eyran. Tama kundirê tirşê jê tê. Em ê carê biqeşirin em biqeşartinê. Tal tal. Heta mer neqeşêr mer no. Bize em biqeşêrin. Îca avokado tê de ev vîtamînê xweş heye mineral depo depê mineralê û nepê. Avokado vîtamînê E tê de zaf heye û depê mineralê ji bona glutonê jî tê de gluton zaf heye. Ez ji we re Yani bêjim tama jî eyn wek tama kundirê tirşê hûn kêfa xwe zanin dixwin naxwin hûn zanin. Wela kêra min tune bû feqetî ez bi deva diqeşêrim. Yani heta mere neqeşêr jî temayê nexweş e temayê tehl e. Hewlê biqeşêrin. Piştî we qeşar duşiyan ku em bixwin. Erê wela weke spora pê ketime diqeşêrim û ez ê bixwim. Dûara bêjim erê. Dema ku dirê tirşê jê tê. Hinek jî armûta kal. Eyn bi tema armûta kal mîna ye. Ya dibe vî avokado fêkiyê zengînan e. Yani dewlemend, fêkiyê dewlemend a. Tamê qet nexweş e. Baya hewa bê jî 10 milyon. Mer çawa bi 10 milyona yek hewkî dikiriya. Ke mala min e. Dewqada dendikê lê belê dime dendikekî mezin tê de ye maşallah dendikê jî zaf mezin a. Hewele. Hişka jî nayê xwarin jî. Me giş xwar dendikê hat derve vê demirkê em derxînin. A. Dendikê jî weke hêkê ya maşallah. Dendikê zaf mezin e. Bîrer malê nav bostan dayne. Welhasir me avokado xwe jî xwar. Tama ne xerab e. Eynî weke armûtê kal. Bi armûtê kal min tama wê. Ji bona vîdeoyê me bibin abone û biecûyên ez ê kêfxweş bim. Gelekî ji we hez dikim. Baş min zekin me te xweda be.